Şamê Doktor Sefwan El Qurabî endamê Parlemana Sûriyê li gel min e. Doktor Dembaş bi xêr hatî. Projeyeke Tirkiye heye. Tirkiye plan dike ku milyonek koçber vegerîne Sûriyê li herêmê di bin kontrolê wê de di nava Sûriyê de bi cî bike. Helwesta hikûmeta Sûriyê li ser vê mijarê çi ye? Ez weke parlamenterekî diaxivim ne weke endamekî hikûmeta Sûriyê lê weke welatiyekî Sûriyê û endamekî parlamentoyê. Projeya Tirkiyê projeyeke kevne nû dibe, berdewam li bende rewşeke siyasî, herêmî, navdewletî ye û hebûna kurdî, hebûna hebûna Tirkiyê li bakurê Sûriyê hebûneke dagîrkariyê ye. Tirkiye li bakurê Sûriyê dinere ku beşek ji başûrê Tirkiyê ye, her wiha li bakurê Iraqê jî vî awayî dinere. Tirkiye em dizanin ku. Ew welateke bi karê berfirehkirinê re dibe dagirkariyê û dîrokeke wê ya gelekî xirab heye di vî warî de. Tirkiye niha dibe ku rewşeke milmilaniya navxweyî heye, hilbijartinên ku wê bên. Ev hilbijartin Erdogan dixwaze vê kaxezê ji destê opozisyonê werbigire bistîne û ji dest wan bikişîne û bi vî awayî dibe ku ev mijar bê bikaranîn ji boî ku keysbaziyê li Ewropa bike derbarê penaberan jî. Û bêhtir ji 60 milyar euro ji Yekîtiya Ewropayê wergirt ji bo bi navê penaberan dibêje ku ew dibêje ku ew bûye beşek ji vê rewşa ku aboriya Tirkiye tê de ye û beşdarbûna xelkên Sûriyê di aboriya Tirkiyê de hebû, xelkên Sûriyê penaberên Sûrî li Tirkiyê ne bargiranî bûn li ser civaka Sûriyê û aboriya Tirkiyê û aboriya Tirkiyê. 50 sedî li nav kampan in lê bêhtir ji ji wan li bajaran kar dikirin. Bi rastî niha Bakur ne tiştekî tê dan mandilê çekdarên li Mir, Dûma û û yên Şamê jî li Cindêrsê hene. Bi awayekî baş li ber bi çav heye ku pêkhateya Kurd li wê derê nemaye û komelgehên niştecîbûnê gelekî li wê derê amade kirine ji bo çekdarên çekdarên Hemzat û çekdarên grûpên din jî. Û hin projeyên wek ku dibêje 1500 şiqe bi alîkariya Qeterê hatin damezrandin, guhertineke demografî bi hemû wateya vê gotinê li wê derê tê encamdan. Tirkiye dinare ku niha rewşa navdewletî, şerê Rûsya û Ukrayna jî derfetek dayê bêhtir ku bikaribe van xapandinan bike, her wiha niha jî Li gel Yekîtiya Ewropayê jî van karan dike, van liv û tevgeran dike ji bo ku bikaribe wan bixapîne. Derbarê derbasbûn û endambûna Finlanda û Swêdê jî ji bo nav NATOyê vê yekê jî Tirkiye di dest xwe de bi kar tîne. Ew dixwaze ku NATO bibe weke seywaneyekê û sîberekê ku li jêr wê sîberê ew planên xwe, pîlanên xwe jî bi cih bîne. Doktor, baş e te behs kir ev yanî guhertineke demografîk li herêmên Kurdî heye li Sûriyê. Baş e rê çawa dikare yan jî hikûmeta Sûriyê yan jî aliyên din yên navdewletî Rûsya jî di nav de Çawa dikarin rê li ber vê projeya Tirkiyê bigirin ji bo ku hîn guhertina demografîk berfereh nebe? Careke din dibêjim pêwîst e em hemû bi hev re alîkar bin. Birayên me di rêveberiya xweser de ew Kêmasiyeke mezin li cem wan heye û hin rêkarên ne rast û durist li bakurê Sûriyê tên kirin, li aliyê rojhilat jî. Êdî milmilaniyeke şaştî heye li ser hisabê cografyaya Sûriyê ku pêwîst e ku hemû yek parçe be. Pêwîst e em hemû. Hemû bi di hevtêgihiştinê de bin, di hevahengiyê de bin. Dema ku dengê birayên me yên Rêveberiya Xweser û dengê dewleta Sûriyê û birayên me yên li Bakur Rojhilat, dengê me hemûyan yek be, em ê bi wê bi wî awayî bihêlin ku kar û pîlanên Tirkiyê têxin rewşekê de ku bi ser nekevin û em Pêwîste em keysbaziyê ji vir û vir nekin, pêwîste ku em bi stratejiyayeke Sûrî tevgerê bikin û bêhtir em aza bin ji bo gotûbêjkirina êş û azarê xwe, şaştiyên dîrokî ku hebûn, em li paşerojê binarin bi nerîneke hevbeş û hebûna Rûsî jî hebûnek alîkar e di vî warî de ku em bikaribin Daxwaza Rûsyayê ji bo ku hebûna wê bêhtir hebe, ji bo ku rê li ber rêgiriyê li ber dagîrkariya Tirkiyê û pîlanên Tirkiyê bigire û ku hewl dide û kar dike ji bo parçekirin û birîna navçeyên Sûrî. Hevpeymanê Sûriyê sereke Rûsya ye. Rûsya li hemberî van projeyên Tirkiyê weke ku hinekî bêdeng e. Eceb e di bin masê de Lihevkirineke Rûsî Tirkî hebe diktor li ser van projeyên Tirkiyê? Ez guman nakim ku rêkeftineke wiha bi vî awayî navbera Rûsya û Tirkiyê de hebe. Hemû Tirkiye tevan Gur dike di vê derbarê de dibîne ku Rûsya helbet dema ku helwesta Tirkiyê bi awayekî bi li gel Rûsyayê baş be, êdî ew pêwîstiya wê bi hinekî dilxweşkirina ji aliyê Tirkiyê ve jî heye. Lê pêwîst e ku hemû hêz li aliyê di nav de jî li aliyê Bakur, di nav de jî Rûsya û aliyê Kurdî jî nêzîkî dengê Rûsya ye li bakurê Sûriyê. Êdî pêwîst e çalakiya hemûyan bi arasteyekê ve bê kirin ku ev rewşa ku Tirkiye dixwaze durist bike ji bo hemûyan xirab e û ziyandar e ku plan bi awayekî berfirehtir û mezintir e pêwîstiya wê bi erkê me hemûyan heye. Doktor Sefwan El Qurabî endamê Parlemana Sûriyê ji Şamê mêvanê me bû.